Temaşevanên hêja êvar baş hefte bi dema stûdyên Rûdawê li Hewlêrê îro sehê meha Adarê ye yekşeme dilbixwîn dare me bulteneke nûçeyan ji we re pêşkêş dikim destpêkê ser. Hikûmeta nû ya Sûriyê hate avakirin û Rêveberiya Xweser jî ragihand ku ew îtîrafê bi hikûmetê nake û biryarên ku ji wê hikûmetê derkevin ew pêk naynin. Di hikûmeta nû de wezîrê perwerdê Kurdekî ji Efrînê ye, kesekî serbixwe ye. التربية والتعليم في بناء الفرد الفعال الفعال في أسرته ومجتمعه ودولته. Her yekê belkî roja îtîfaq xwe jî hat ragihandin, heta dîmen derxistin û vayê teslîm û îstîlam bê çêkirin. Yanî gelek tiştên wilo tên gotin lê di rastiya xwe de ne wilo yê wê di riya komîteyên yê ku nîqaş bikin. Berpirsa Partiya PYD'ê Sema Bekdaş ji Rûdawê re got ew zeviyên petrolê radestî hikûmeta Sûriyê nakin û hikûmeta ku hatiye avakirin jî nûnertiya xelkê Sûriyê nake. Min e nêzikî vê derê ciwanên şorişger di malekê de veşartine. Doh me nûçeya Mihemed Qewas belav kiribû, ew bavê ji Kobanê ku gotibû ciwanên şoreşger keça wî ya 16 salî ya Wehîd Rosêla birine û venagerînin. Îro ji Rûdawê re got ku keça wî hatiye vegerandin û niha li cem wan e. Girê pirê me û eyd xweş bû wela zilam jî digerhan zarok jî digerhan xweş bû. Li Herêma Kurdistanê îro yekemîn roja cejna Remezanê ye. Kurdên Rojava jî kirin cejn li vê derê. Lê li Rojavayê Kurdistanê sibe cejn e. Rêveberiya Xweser çûn û hatina bar hilgir û motoran li nava bajaran qedexe kir. الشاحنات والصهاريج الى داخل المدن بالاضافه الى منع الدراجات الناريه ودخولها وتجولها داخل المدن سواء كانت عسكريه او مدنيه بشكل û li bajarê Toulouse li Fransa revenda Kurdî her du cejnê Newroz û Remezanê bi hev re pîroz kirin. Di ahengê de folklora Kurdî hate gerandin û keç û jinan kincên Kurdî li xwe kirin û ala Kurdistanê rakirin. Temaşevanên hêja îro li vê derê yekemîn roja cejna Remezanê ye. Ez ê cejna Kurdên me yên ku li vê derê û li Bakurê Kurdistanê yên yên ku kirine cejn pîroz bikim lê xelkê me yên li Rojavayê Kurdistanê dimînin ji ber ku sibe cejn e ez ê sibe cejna wan pîroz bikim. Ez ê îro hinekî ji we re behsa hikûmeta nû ya Sûriyê bikim. Doh derengê şevê ew hikûmet hate avakirin. Hikûmet çawa bû? Çend wezaret bûn? Kurd di nava wezîran de hebûn yan na? Aliyên siyasî beşdar bûn, beşdar nebûn? Çima beşdar nebûn eger beşdar nebûn? Pirsên girîng in bêguman. Doh heta derengê şevê min li avakirina hikûmetê û sondxwarina wezîran temaşe kir. Hûn zanin Çi li zora min çû temaşevanên hêja. Di metna sond xwarinê de gotina Komara Erebî ya Sûrî gelekî li pêş bû. Bi taybetî gotina Erebî li zora her kesekî çû ku ne Ereb bû. Weke min. Berî ji bîr bikim vê ji we re bêjim, Kurdekî ji Efrînê bû wezîrê perwerde û xwendinê. Ew jî Doktor Mihemed Tirko ye. Wî camêrî nas nakim lê kesekî akademisyen e. Ez ê piştre pê re biaxivim ka binêrim di derbarê perwerdeyê de çi difikire, ew ê bikaribe yan jî wê hewl bide perwerdeya li Rojavayê Kurdistanê li Bakurê Rojhilatê Sûriyê bi fermî were qebûlkirin yan na. Ew jî pirsên dirêj û giran e li pêşiya Wezîrê Perwerdeyê yê nû. Kurd çi dibêjin? Binêrin. Dibêjin ew îtîrafê bi wê hikûmetê nakin. Ez ê piştre bi ferehî li ser vê mijarê biaxivim, mijareke gelekî girîng e. Hikûmeta nû ya Sûriyê min got hate ragihandin. Ehmed Şera hem serokê Sûriyê hem jî serokwezîr e. Kabîneya nû ya hikûmetê ji 22 wezîran pêk tê. Du wezîrên niha yên hikûmeta demkî ya berê ne, weke xwe dimînin. Ew jî wezîrê berevaniyê ye. Murhef Ebû Qesra ye û wezîrê karê derve ye ji wezîrê derve Esad Şîbanî ye. Encûmena Niştimanî ya Kurd Sûrî, ENKS, Partiya PYD, partiyên din yên Kurdî yên siyasî îtîrafê bi hikûmetê nakin, boykot kirin, beşdar nebûn. Serokê Encûmena Xwecihî ya ENKS'ê Neşet Zaza ji Rûdawê re got, ew nabin beşek ji hikûmetekê ku mafên gelê Kurd bi fermî nas neke. Rêveberiya Xweser daxuyaniyek li ser avakirina hikûmeta nû belav kir û got ku ew îtîrafê bi hikûmetê nake. Di daxuyaniya xwe de çi dibêje? Dibêje ew pabendî biryarên wê hikûmetê nabe. Yanî hikûmeta ku biryarê derxîne ew biryar ji aliyê Rêveberiya Xweser ve nayên qebûlkirin. Rêveberî dibêje, hêviya xelkê Sûrî ew bû ku hikûmeta nû nûnertiya hemû Sûriyan bike, lê hikûmeta ku hatiye avakirin heta radeyekê weke hikûmeta berê ye. Hikûmeteke yek alî bi nav kir, weke hikûmeteke yek alî bi nav kir. Hikûmeta ku pir rengiya Sûriyê li ber çavan negire dibêje, nikare bi awayekî durist û rast welêt bi rêve bibe û Sûriyê ji krîza ku têde ye derxîne, wê krîzê hîn kûrtir dike dibêje. Rêveberiya Xweser got, bi tu awahî ew pabendî biryarên hikûmeta nû ya Sûriyê nabin û her biryareke ku ji Şamê derkeve wan girê nade. Rêveberiyê ji Şamê xwest dest ji siyaseta paşguhxistinê berde û hemû gelê Sûriyê bi hemû pêkhate, ol û mezhebên xwe hembêz bike.